Kuva kuva xwe neke bindo. Hicri kuzere kanya pişta Muhammed kasmaneke. Were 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 were. Day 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 day. Hey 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 hey. Day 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 day. Here here hey hey hey. Hey hey day day. Zarokê min li ku in? Li ku in roniyan çavê min? Werin. Werin roniyan çavê min em herin. Pincaran biçin. Werin werin. Zû bikin zû bikin. Werin werin werin. Zû bikin zû bikin. Werne jêrê werne jêrê. Zû zû. Zû bike keça min zû bike. Çü. Çü. Ji hev dûr merin. Em hatin ciyê xwe. Ev giha û pincar her tiştê me ne. Hinek me têr dikin, hinek ji me re derman in, hinek jî çiya û zozanê me dixemilînin. Ev giya? Erê roniya çavê min. Lê ev giya ji çi re baş in? Ew dermanê hemû derdan in. Em qet bikin? Erê bikin qet. Lê hemû rût mekin. Bira sala din re jî bimînin. Te roniyên çavê min. Ê bide min. Rêzkefê neheve. Mêske ew gulî çawa rind e. Dengê xwe pir bilind nekin. Hûn bi xêr hatin. Tu di nav xêrê de yî. Çawa yî? Zarokino herin hundir. Esker çi tune bûn? Na, kesek tune bû. Ku ve diçî? Ez wan deram, çav û guhê min hişyar in. Tiştek bibe ez ê we bihesîm. Baş. Te xatirê. Hûn ronahiya çavên bi xêr hatin. Kerem kin rûnin. Îro Zarokên min, ez dixwazim ji we re destanek pir kevn bibêjim. Hûn jî bizanin. Berê çawan ez hînê vê destanê bûme, dixwazim hûn jî bizanin. Ez jî wek we Zarok bû. Destanên weha şevên me yên tarî ronahî dikirin. Di rojên sarên zivistanê de malên me germ dikirin. Hînî hezkirinê dikirin, hêvî didan me. Xwedê goşa do destî panê xebate dinêre vay li me. Lo serê cêye û debra xirab ya mala xwe yê. Lo zabûyê yê. Ewa serê sîpanê xelatê ji qetandye destê bûkê wezarê ye de were me nal caven me nal caven dê dilî ra dilê bagî û betal weyla min te vî cêrana xwedê xeca zerê ra tune lodê we sitay. Ev pirtûk ji van rojan maye. Werin. Em çiyayên bilind û zozanên bedew li dû xwe bihêlîn, pîçekê jî em di evîna Siyayebend û Xecê de bişewitin. Asman hebûn, têr, şîn û bêdavî, zozan hebûn, bêsîndor. Li serê çiyan guran, li zozanan mîran hukum diajotin. Axa me disan hêsîr bû. Mirovên me weke stêrên li azman dibiriqin tenê bûn. Ji hev du dûr şevên sar û birçî ronahî dikirin.